Wek tê zanîn ola Êzdiyan ji sê çînên serekî pêk têt. Di nav van her sê çînan de çîna pîran heye ku ji wan re dibêjin rêberên ola Êzidiyan. Di nav çîna pîra jî de du çîn in ku yek ji wan çînan nabe digel ya dî jin û jinxwaziyê bike. Her wisanê çîna pîra nikare digel çînên diyên Êzidiyan jî jin û jinxwaziyê bike. Di Êzidxanê de em ê tişk bêxine ser çîna pîran di nav Êzidiya de. Xwe dîroka pîraniyê em dibêjine divegerte li wextê Tawusî Melek. Tawusî Melek bi xwe pîr bû. Yanî hêvênê pîratiyê ji wextê Tawusî Melek dest pê kiriye. Yanî ji wextê kewna beşeriyê çêbûyî şingî de pîranî heye. Xwedê erkê pîranî her nav êzdiyatiyê de hebûye û belkû berî van ola pîraniyê ew xwe rêberiya însanetiyê hatiye kirin. Em niho jî bêjine pîraniyek li filan şixulî bike yanî her şixuleke asê bit lazim pîranî hel bikin. Erkê pîraniyê rêberî ye. Şîret û nesîhetê gotiyê mirovatiyê berê berî êzidiyatiyê. Yani her ji berê de karê pîranî ev bû. Yani rêberiya olî hatî kirin piştî ev diyaneta çêbûn û veqatiyan êzidî û bisilman û filan. Yani bîne rêberiya vêga rêberiya êzidiyatiyê lazim pîranî be. Ola Êzidiya oleke hele kevnare li devera Mîzobotamya û demê peydabûna ola Êzdiyatî an ku dînê Êzdiya pîranî bi xwe peyda bû destpêkê ku Êzdiyatî bi xwe bi çendîn qonaxa re derbas bû. Destpêka peydabûna wê pîranî tê de ger peyda bû. Ji ber vê yekê jî erkê çîna pîra Rêberiya miletî ye. Rêberiya ew olî ye. Yani dînî ye, merasîmê dînî ne. Berê de her gunda de meselen hinde mezargeh hebûn. Teqrîben micêrê êd gundî pîr bûn. Ew bûn diradbûn rêûresmêd olî êd wî gundî. Ji ber vê yekê jî peydabûna êzdiyatî pîranî peyda bû. Xwedê pîr zemanê qedîmê pîr wextê Tawusî Melek ev pîranî hebû berî Şîxadî. Ew xwe Şîxadî ji Be'lî Beg hatiye. Ji mala Qehrê hatiye ev teqrîben nêzîkî 900 û hinek sal e. Berî 900 û hinek sal e ji wir hatiye. Hatiye vî gundê me Memşevan e lê nebûye çoya Boza lê nesekiniye li wir jî ço Cebel Hekarî çû ziyaret. Heşt pîr hingî pîranî li ziyaret de bûn. Berî Şîxadî pîr tê de bûn. Ji ew pîr hane pêşa Şîxadî çona gelî de. Zemanê berê ya pîranî bû ya pîr bû. Êzdiyatî eslê pîranê êk e. Cudabûna wê ji mîratî hatiye. Yanî wextê Êzdiya dev sultevaniyê kirî. Wan Êzdiya ma berê destûr hebû 40 salî heta 60 salî mîra hukm dikir. Yanî berî 40 salî hukm nedikirin. Wextê 60 salî bûba jî teqaid dibû. Ew mirovê 40 salî çoba ser bûba mîr ser Êzdiya, Êzdiya zewac li gel nedikir. Li gel wî û aîleyê nedikirin. Sebebê wê ewil mîr ji pîraniyê bûyî Mîr Hesîn Maman e. Ew wextê bûyî mîr, mîrê din gilê hatine gunehkirin. Zimnê wan mîra birayê wî lê hate gunehkirin. Aîle birayê wî. Avêga Hesnalga birê Hesîn Maman e. Bes çengû mîratî ser kiriye. Ew ew mîratiya Bûwe sebebê wê vêga ew keçê xwe nadine hevûdine yanî lê guneh bûwe. Fe çi bû çengû ew mirovê bûwa mîr bû bab ji aîlê re, ji miletê xwe re. Fe pîratî ji vir yanî cudabûn ji vir ketiye. Heçiya hatî û sulte kirî ew sulte li ê din ê binretir yanî zewaca wan gel bûwe guneha. Bes her esasa wê êk pîranî ye. Berî berî tiştê olî tiştê însanetî her tiştekî piştî weke olî jî rêberiya olî pîranî ye. Yanî pîranî ev rê û resmê diyana tiştê olî bice wextê kevne dinya. Mêjû gelek kevne gelek guhorîn jî hatine kirine. Wexta Şîxadî ya Şîxadî ciwamêr bû keremeke mezin hebû. Li wexta Şîxadî hinek guhorîn hatine kirin ola Êzidiyatiyê de. Weke çînit, şêx û pîr û Mirîd û hingî li wexta Şîxadî hat nav kirin. Ew taybetmendiya piştî Şîxadî gorin kendê hine erkêt olî her hinek dane dest hineka meselen herêkî wacibek dayê. Mesela şêxa, pîra, çînê êzidiya çêkirin ev gorine çêbû. Rolê pîra rêberiya dînî ye. Rêwresmê dînî ne. An ku her arîşek di nav civakê Êzdiyatî de peyda bû di berê de pîranî pê radibû şolê xêrxwaziyê, şolê dînî, tew'iyakirina ewê dînî, ayînê merasîmê dînî nîşa xelkê xwe da deverê de berkê her gundegî ku pîrê di gundî rêberiya miletê dikir di merasîmê dînî de. Pîranî 40 wek 40 binemal hene, 40 tebeq ew hene. Zewac nav wan de normal e zewac tenê Hesen Maman ku pîrê 40 pîre nabit pîranî zewacê gel wan bit û Hesen Maman jî nabit zewacê pîrê Hesen Maman nabit zewacê gel wan pîrê dibikit. Ew tebeqê dî ew 40 Binemalê pîrayê dîn durist e ku zewacê li gel hebû di bikin. Şêx Ew cuda ne, pîr cuda ne. Pîr ji pîranî zewicine û şêx ji şêxanî zewicine. Çênab de ji êkî şêkî bizewicin. Zemanê hiş wextê Tawus Melik wan hosa ew kiriye pîranî hebû. Şêxanî bêjne ser demê Şîxadî şêxanî çêbû. Bes pîranî qedîm e. Ma berat hene û ma çira şî heye. Çira em her çarşem vêxînin e û her înî. Her înî çarşem em lazim fitîlegê vêxînin. Eva çirê memê şivan e, înî û çarşema em vêdixînin e û xelk tête axê li eniya xwe te qesta wî dikite û em axê dina wan em leşê wan dina û Hêvarê çarşema û îniya em vê dixînine û em tuwafa wî dikine. Pîranî mana wê çi ye? Şukur hatiye. Pîratî xilmetka pêşe pîr nîşan e. Me vêga ilmê hey rêz kete bêşte pîr nîşan e. Nîşaneke nav de kerametê dahir bûye ji wî şexsî re, ji wî kayînî re nîşanek li dev dahir bûye lewma mitecawiz bûye ji êzdiyatiyê din. Wextê ew nîşane li ba cuda bûyî hebûyî, ew nîşane ji navê ê we gotî Rebbil Alemîn navek jê pîranî ye, ew nav deynane ser e. Çenku keramet dahir nabite ne ji ba Rebbil Alemîn bin. Ew pîranî nav deynane ser e. Ez wek pîr mesela em cêwrên nav mirîdê xwe de nav miletê xwe de barê ser milê me Em qenciyê bikin, başiyê bikin, di dor lêk bikevin, pêk bînin, mişkilê mezin em kiçik bikin. Erkê pîranî ev e. Ew sebeqaka ilmê me dibêjte, bêjte hey lawekê pîran û eger te ne dilî kul û te ne zimanî şil, pa tu çi bîye meras hasil. Yanî wextê mişkilek çê bid lazim tu xwe biwestînî. Dilê te ser miletê te biêşit. Tu zimanê xwe şil bikî bi axiftinê. Heta tu wê wê mişkilê nêve wî alemê de hil bikî. Ev sebeqa ilmî me dibêjte. Li destpêkê min got êzdiyatî bi çendî qonaxa derbas bû. Li destpêkê zewac hebû lê piştî hatina Şîxadî û Lalişê akincî bûyî format kire, reformat kire nêv dînê êzdiyatê de. Anku tebeqa şêxa hingê wî wextî zêde kir. Li wî wextî Pîrê Hesen Meman hingê mîr bû, kirine pîrê 40 pîre. Hingê li mehfelê ve civatek ew bû ku wacibê dînî ser wan dabeş kirin. Wextê wacib ser wan dabeş kirin, pîrê Hesen Meman kirine 40 pîrê 40 pîre. Ji wê wextî de heta no zewaca pîrê Hesen Meman nabit gel wan pîrê dî. Xwedê ziyaretbûn cewazî nîne bes pîr wan herêkî çira hene ê micêwir û ew çira li malê xwe hene. Ziyaretbûn ferq nîne çi şêx bi çi pîr bi çi kes bi ziyaretî bibe durist e. Arê wele vê te hega pîregî me, mirîdegî me mir, vê te em herin serî bişon heta em hazir nebin. Em avê lê nekin bêjne helal nabite. Dezîka êkî Xwedê piçûka bitê qesta mala me kir em ê dezîka dinê. Dezîkê me mê şivan e, me mê şivan xelal kir, aqil kir, zikirî. Pîrê duê hen. Pîrê me gi babigegin, me goş êk ruslî hatine, beş hevû du cuda bûne. Vêga pîr wê heniş ji Şemsaniyê yan bêjne ji pîraniya Şemsaniyê û me ji pîr wê heniş Adaniyê. Yanî Adanî kî ne? Binemala Hesilmaman e. Vêga ew Adanî hinek jê bûne şêx e. Ji wan hinek jê bûne şêx e. Ê weke babgê mala Şêxadî wan yanî ew jî eslê wan pîrê ê Hesilmaman bûne ê Adanî ne. Lewma em û ew vêga ew şêxe jî ev şêxê Şemsanî ê Şêx Şims û Melîk Fexredîn Sicadîn û Nasirdîn li gel şêxê Adanî ê ê Qataniyê nazewijne. Çima nê? Çengû eslê wan bavê wan bi we pîrê van e. Yani ji bi we pîrê bavê van e. Yanî her du cî pîrên eslê wan bûne şêxe sultevan. Çengû me vêga di rê û rismê xwe de. Ji pênc ferz hene. Me pênc ferzê em bijnê heqîqetê hene. Bijne şêx, pîr, hosta û merebî yar û birê di axretê. Yanî şêx ew nê sultevan hikûmet kirin, mîratî kirin, hikûmet kirin. Ew ew çînek jê ye. Ê ê pîr bêjnê pîr nîşan e. Ew jî resma wî ya heyî ew xilmetkar e. Xilmetkarê miletê xwe ye ji olê ve. Her cêgî êzdî hebe lazim pîr lê hebe. Û no her cêgî êzdî lê hene pîr lê hene. Çengû min got rêberê ola êzdiya pîr in. Erkê wan î reîsî rêberiya olî belkû min got Berî berî van diyaneta rêberiya însanetiyê pîraniyê kiriye. Cejna serê salê cejna Tawusî Melek e û taybet e pîra ve. Yanî ne manaya taybet taybet e pîra ve. Ew cejna mana cejna însanetiyê hemî ye. Niwan bêne cejna serê salê wextê dinya kewn bûyî, beşer nav de peyda bûyî, cejneke ji bo însanetiyê ne ne ji êzidiyan ji pîra tinê re. Yanî berî belkû di kevn de cejna însanetî hemiyê bû berî van cudayê dîne û ola. Axir tiştê heram tenê zewac e, yanî tebeqatê êzidîya meselen şêx û pîr û mirîd nabit pîr ji xêr tebeqê di bizewicit ele li gel pîranî ew tişte tenê heram e wekî din êzidiyatî her erk û waciban her yek e teqrîben tenê her yekî xisûsiyeta xwe heye meselen pîranî li gel pîraniyê zewac heye û erkê diyanetê yanî olê Merasîmê di olî radibin. Axir amara taybet êziya bi giştî kes nikarte seda sed bêjit. Pinê em ê vêga bêjine vê komelgeha Xankê. Gundê me navê gundê me me Mêşivan e. Gundê me gişt pîrê me Mêşivan in. Teqrîben em 200 mal in kamil pîrê me Mêşivan. Bes ke datak an ku ehsaiyek an reqemeke taybet ku jimara pîra Ez bawer nekim wisa berdest her kesekê hebe çunku me êzdiya bi giştî jî amareke dirustî nîne ku kesek pê rabû divî ewî. Bi rastî pisyarek gelek giring e diviya erke ser me bi xwe û her kesekî ku amarek hebit jimara êzdiya bizan çend şêx in çend pîr in çend êzidî ne bi giştî jî amar hebit her baş e li berdestî hebit lê mixabinî ew Amara wisa bi duristî me nîne bes teqrî em zanin li kê komelgeyê li kê gundî çend malê pîra hene û çend kes in bes bi reqem bi duristî neye diyar e û neye nivîsî ye bi rastî. Cejna batizmiyê ew jî her cejneke ya seranserî Êzidiya ye. Bes bi tir wî wextî dibêjin Pîrê Alî keremeta wî hat û diyar kiriş çêlga re ew vê cejnê radibine bes heş kevin dewş berî wê ew cejn her cejna êzdiya hemî mana ya me jin bêne cejna bêlindê. Ke mesderêkî reîsîye ji heyatê re û me êzdiyatiyê re yanî wan ciwamêrê berê ji me re kiriye qublet em bêjine qubleta me qublet bi dor e roj e xwe me nîşanek jêr deyna erdê her sal em wê nîşanê nuh dikine. Ew nîşane bêlinde ye. Ew bêlinde me ferq wa hey me hene pîrê hem em bêjine pîrê pîrafat. Ew înyegê berî bêlinda me yanî berî batizmiya ava hûn dibêjinê batizmiya çêlga bes em qesora amil ê ziyadê bêlinde ye. Ew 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 ewê izbuegê berî van pîrê din Ji bêhnda xwe kiriye. Gelek vêga îsara dikin dibêjin çima nê em tehdîs nakin, çima reformekî nê bi êzdiyatê nakin. Rastî jî ev e tiştekî gelekî hesas e û ne hosa sanahî biryarek tê de dana. Ez li gel wê kêm e ku pîrê Hesimaman rêkek jê re bête vekirin çunku wek çîneke geleke giring e di nêv diyanetê êzdiyatê de hêdî hêdî ber û inqirazê ve çi çunku zewacan gel wan bi xwe bi xwe ye. Lê ez dîsanê dubare dikim bêjim divêt civata ruhanî, Baba Şêx, li gel hebû din li gel muxtarê Êzdiya biryarek wisa bi guncayî bidin. Xwe min ramana peyva pîr yanî rêberê dînî ye. Li wan diyanetê dî jî eynen ew ramane dide. Mesela wek Kakaye, wek Zerdeştiye ewan ji Êzidiyatiyê ev peyve wergirtiye jî. Û peyva pîr peyveke here kevn e di nav ola Êzidiya de û her diyanetek li Mozabîtamiya peyda bûyî peyva pîr yanî rêberê dînî tê.